Dengê Kurdên metropolan çarenûsa bajarên mezin yê Tirkiyeyê jî guhert. Li bajarên mezin bikberî di nêva du hevpeymanên sereke Hevpeymana Cumhur û Hevpeymana Millet de bû. Vê sîstema hilbijartinê wesa kir ku di eslê xwe de rêkberî bikeve di nêvbeyna du partiyan de, CHP û AKP'yê de. Di nêvbeyna du partiyên sereke de Kurd jî wekî bereyê sêyê wekî nîvpartiyekê bûn. CHP an ji AKP'yê kîjan ji van her du partiyan dengê Kurdan yê metropolan bi aliyê xwe ve bikeşa dê wê qezenc bikiriya. AKP û serokê wê Erdogan hevkarî digel Partiya Nîjadperest MHP û serokê wê Dewlet Bahçelî kir û bi her awayî dijîtiya Kurdan kir. Ev jî bû sedem ku Kurdên metropolan dengê xwe bidin namzetên CHP û derseke baş bidin Erdogan û partiya wî. Di encamê de CHP'yê bi piştgiriya Kurdan li bajarên mezin yên sereke hemiyan li Stenbul, Ankara, İzmir, Edene, Mersin û Antalyayê qezenc kir. Di derbarê piştgiriya dengên Kurdan bû CHP'ye de me nêrîna parlamenterê CHP Rezdar Sezgin Tanrıkulu vergirt. Evet, yani sadece Ankara'da değil, aynı zamanda Mersin, Adana, Antalya gibi Netinê li Stenbolê, li Ankara, Mersin, Edene û Antalyayê jî cihên ku nüfusa Kurdan lê zêde ye, Partiya Desthilat AKP û hevpişka wê MHP'yê winda kiriye û CHP li pêş e, qezenc kiriye. Ji derveyî vê jî siyaseta AKP'ye ya qayîman li Diyarbekir, Wanê, Mêrdînê jî bi awayekî berbiçav bi ferqeke mezin winda kiriye. Rastiyek heye ku divê kes vê ji bîr neke û înkar jî neke. Li Tirkiye hilbijêrên herî polîtîk, an jî hilbijêrên herî zêde xwedanê têgihiştineke polîtîkin Kurdin. Kurdan di navendên herî girênkî yên Tirkiyeyê de îradeyeke ya guhertina encamên hilbijartinan nîşan dan. Ji ber vê jî ez birayên xwe yên Kurd, dost û heval û hemşeriyên xwe yên ku li hemberî zilmê û zorkeriyê gotin na silav dikin bejna xwe bi wan ditewînim. Di encamê de hevpeymana ku AKP'yênûneriya wê dikir, bi rêjeyeke mezin winda kir. Miheqeq dê serokê me yê giştî Rêzdar Kemal Kılıçdaroğlu bixwe jî li ser navê partiya me Spasiya Kurdan bike. Divê şiga kesê ji vê nebe. Dê pişka Kurdan jî divê encamê de hebe. Bila encamên vebrî û fermî bên dayîn, dê maf û nûneriya her kesê û her saziyekê û her hemalatiyekê bê parastin divê kes gumanê ji vê neke. mutlaka temsil edeceğiz. Hejdeheqê encamên Stenbolê de keş û vêkêşeke di nêvbeyna namzetê CHP Ekrem İmamoğlu yê AKP'ye Binalî Yıldırım de heye. Lê li gorî rêjeyên desteya bilind ya hilbijartinan jî Ekrem İmamoğlu'yê namzetê CHP'ye 27,000 dengan li pêşiya namzetê AKP'ye Binalî Yıldırım e. Aliyê AKP'ye dibêjin em dê serî li dadgehê bidin. Yani encam diyarin lê nerazîbûna AKP'ye li ser çaweniya encaman û dengên hatine betalkirin e. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.